Merhaba bana, ez Meryem. Ej Mirza. Eme îro Esmaül Hüsna yani navên Xwedê Teala devam bikin, kan dest pê bikin. El Barî, Evî ji tuneyê her tişt bêqusur afrandiye û aniye rastî. El Mütekebbir, Evî ser her tiştê re ye. Ji hemû kêmasî, eybî û nêrindiyan pak û dûr e. Mezin e û tiştek nikare xwe li berî bigire û li ber hêza wî rabe. El Xalık, Evî her tişt çêkirî tîne holî û afêrîner e. El Rafi', Evî qedr û qîmeta şeref û îzzetî dizahin evdên xwe û payaya wan bilind dike. El Xafîd, Evî qedr û qîmeta hin kesan kêm dike û payaya wan nizm dike. El Basid, Evî rih û rizqan digire, rizq û dilan dide. Ew ê yê ku dide û distîne. El Qabid, Ew e yê ku rihan distîne û ew ê yê ku bi hikmet û qudreta xwe rizkan jiyên ku bi vê digire da ku wan pê biceribîne. El Alim, Ew ê yê ku zana û alim. Zanîna wî dor li her tiştî girtiye û bi hemû tiştên berbiçav veşartî dizane. Tiştek jê veşartî namîne. El Fettah, Ew ê yê ku her muşkulî ve dike, hêsan dike û ji têngasiyê xelas dike. El Latif, Ew ê yê bi her tiştî hûr û dizê dizane. Qencî li evdên xwe yên bawermend dike û feydê ji cihekî wî hêvî nakin digihîne wan. El Rezzak, Ew ê yê rizqê hemû candar û mexlûqan dide rizqdar e. Erê hevana me îro 11 nav xwandin. Heta vidî gidin Emanetê Xweda bin.